Rewşa Bakur û Rojhilatê Sûrî hinek cudatir e ji parçeyên din yê Kurdistanê ji ber hem rejîma Sûriyê di aliyê perwerdê de di aliyê heta nasnama gelê Rojavayê Kurdistanê zêde astengî jê re derxistiye. Lewma jî dema em diçûn me bi hevalên ku berê di ragihandinê de li Bakur û Rojhilatê Sûrî kar kirine me bi wan re roportaj çêdikirin. Li vê derê ne ku bingehek ku ya pir xurt tune bû. Rastî ragihandin em bêjin kesê ku kar dikirin jî bi dildarî ji bona ku yek dîmen jî be bi roja pey dîmenekê ketin, bi roja heta cihek înternetê eyer kirin û şandin kedek pir mezin didan. Ku heval dema behs dikirin digot em me di pir tengasiya de dema ku em diçûn me dîmenek jî digirt me ji xwe pir dizî. Carna me kemîrê xwe nava porê jina de vedişart, carna me di kuleka de vedişart. Heta me ji çalakiyê ji dengê gelê Bakur û Rojhilatê Sûrî me dîmenek digirt. Pir zehmetî û elbet dema ku diçûn kar jî binçavkirin, kuştin her tişt didan ber çavê xwe. Rast e çiqas ezmûnek ragihandinê di wê demê de li Bakur û Rojhilatê Sûrî kêm bû lê bes di hemû parçeyê Kurdistanê ev tişt bi zehmetî dihat meşandin. Ji xwe dema meriv behsa dema mirov dinêre sala 1898 yekemîn rojname Kurdî bi navê Kurdistan li Qahîrê çêbû ji xwe dîsa di bin zextê de ku zexta Osmanî wê demê hebû neçar ma çend jimarê xwe li wir weşîne. Derbazî Ewropa bû ji wir dîsa derbazî cihek din bû. Wisa di bin zextê de roja wê rojê heta niha rojnamegeriya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê di bin şer, di bin zilmê, di bin astengiyê de kar û xebatê xwe dimeşîne. Ev li Rojavayê Kurdistanê jî wisa bû. Ji em bêjin salên du hezarî bigire hetanî şoreşê ev astengiyek pir mezin hat kişandin di aliyê ragihandinê de. Carna edîtorê niha di ANHA'yê de kar dike wê demê yek ji nûçegihanan bû. Digot me piştî ku me ragihandin ew kir piştre me ferq kir ku em tenê çavkanî ne. Erê rast e çavkaniyek bûn lê bi kedek mezin ji bo yek agahî bişînin ji bo televîzyonên Kurdî kedek mezin didan. Diketin girtîgehan belkî jî yanî xeteriya qetilkirinê bîle li pêşiya wan hebû. Bi vê hat ev bingeh yanî ne hema yekser ji şoreşê dest pê kir. Bingehek ya berxwedanê rojnamegeriya Kurdî ji xwe li vir hebû û heman demê de li Bakur, li Başûr, li Rojhilat ev bingeh yanî hebû. Ev mîrasa ku heta niha roja me ya îro hatiye ku bi dehan berdêl hatine dayîn, bi astengiyên pir giran bi xwînê, bi ked hatiye qezençkirin. Îro em dikarin bêjin li Rojavayê Kurdistanê jî berdewamiyek ya wê bû. Bes di şoreşê de destkeftiyên ku derketin zêdetir rê ji bo ragihandina Kurdî vekir. Di şoreşê de çawa ku şoreşek ku bingeha xwe ji Tevgera Azadî girt û mezin bû, eynî ragihandin jî bi wî şêweyî. Bingeha xwe ji ragihandina azad, ragihandina Kurd ya di pey heqîqetê de ked dida ji wê girt. Di vir de mirov dikare bêje zarokek ku bi şoreşê re mezin bûyî mirov dikare li ragihandina Kurd ya Bakur û Rojhilatê Sûrî vê binêre. Hîna em dikarin bêjin pir gihîştiye astek bilind. Yanî niha ji wê re hîna zû ye. Ji ber yek hem di rewşê şer de ne hem di rewşê yanî herêm di bin ambargoyê de ye hem jî çawa em bêjin hîna li gelek ciha êriş hene û rojnameger zêdetir bi van bi vê rewşê ve bi şoreşê ve ew in. Yanî wek em bêjin meslekî tenê aliyê meslekî hîna em negihiştine wê astek pir bilind. Lê çawa pir pêşketinek mezin jî çêbû di nava salên şoreşê de.